ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ربی حمد و شکر ji te re. Ya Rabbi salawat me pir bike li ser ruhê pêxember. Ya Rabbi selamê me bigîne ruhê pêxember. Di hedîsê de mêrkek hate cem pêxember got ya Resûlê Xwedê kî xwedî heqî tewrî mezin li ser min ku ez jê re rind bim ji însanan. Pêxember pê re got ummuke, diya te. Got dûra kî? Got ummuke, diya te. Got dûra kî? Got ummuke, diya te. Got dûra kî? Got ebûke, bavê te. Yanî got diya te, diya te, diya te, bavê te. Eger ku em xwendineke ecele bixwînin Quranê, em binêrin emrê anî tewrî muhim di Quranê de çi ye? Rebbil Alemîn vê, Ve qeda rabbuke ella te'budu illa iyyahu ve bil walideyni ihsana. Xwedê Teala emir kiriye ku gerek ti îbadetê Xwedê Teala bikî û ji bav û diyê xwe re rind bî. Bi wawê etif kirî. Yanî her di bi hev re. Û wextê Xwedê Teala behsê tiştî hane Gerek însan neke. Got Rebbil Alemîn, Werine ji we re bêjim çi Rebbê we li we heram kiriye, got, Ella tuşrîku bîhî şey'a, şirîka ji Xwedê re nebînin, we bîl walideynî îhsana, û ji bav û dî xwe re rind bin. Yanî ku ne rind bin ji bav û dî xwe re, va heramê reqem du diye. Wela teqtulû ewladekum, zarî xwe jî mekujîn tirsa tinebûnê, û nêzike fewahişa me bin, û nefsê masûm jî mekujin. Enê dîmekî tertîbê gulêkirinê bav û diyan di îslamê de. Îca hudûdê heqê dê li ser însên çi ye? Ew ne bîlî ye di hedîsê de. Lakin Pêxember aleyhisselam tiştek beyan kir em dikarin pê qiyas bikin. Yanî tişt wî ne hamber tiştî. Got Pêxember aleyhisselam dîte, dîte, dîte dûra got bavê te. Werine min ê kanî heqê bavê çi ye? Ku em zanibin heqê bavê çi ye, em dikarin we çaxê fehm bikin heqê dê çi ye. Di hedîsê de Pêxember aleyhisselatu wesselam dibêje Rida Rabbî fî ridal walid yanî rizayê Rabbê te di rizayê bavê te de ku bavê te ji te razî Rabbê te ji te razî. Wa sexetu Rabbî fî sexetil walid qehra Rabbil alemîn li ser te di qehrê bavê te de ye ku tu bavê xwe biqeherînî Xwedê Teala li te diqeherê. Û got Pêxember aleyhisselatu wesselam El walidu ewsetu ebwabil cenne yanî qapî hanî tewrî xwe şîorteyê rind gulêkirinê bavê. Tu dixwazî vî qapî qîmetê zanibe tê re derbasa cennetê be, tu dixwazî vî qapî xerab bike û tu nikabî nikanî di cennetê kevî. Yanî qapî cennetê ku li pêş te hate girtin tu nikanî di cennetê kevî. Qapî cennetê çi ye? Rizayê bavê ye. Yeka di cem Pêxember aleyhî selatû weselam gazincê bavê xwe dike, dibê bavê min yanî hema dike malê min gişkî xelas bike. Pêxember aleyhî selatû weselam pê re got. Te û malê te milkê bavê te ye. Hedîs di cîne din de zêde beyan dike qisa te dibê Pêxember aleyhî selam bana bavê wî kir pê re got îşte kurê te wanî dibêje gazinî te dike got ya Resûlê Xwedê ewî çûk bû min ewiya xwedî kir ew feqîr bû min ji re her tişt dikirî ewî nexweş bû wî ardimê got niha ez î feqîr im niha ez î muhtac im niha ez nexweş im ne gerek e ewiya bi min de îca Pêxember aleyhî selam jê re got ente wa maluke li ebîk yanî ya kur Te û mal û milkê te win gişkî milkê bavê ne. Îcarê xezebê bavê tiştekî pirrî çetin e yanî. Di kîtabê Et-Tewabîn Ibn Qudame el-Meqdisî dibêje yek hebî navê xwe Munazil ibn Lahiq. Dibê Hezretî Elî ibn Ebî Talib li ber Ke'bê nimê dikir di şeveke tarî reş. Ew nimê dike dibîze yek şi'rekî dibêje ema şi'rekî pirrî hiznî yanî tê de Dibêje ku îşê xwe xerab e. Wexta ku Hezretî Elî silav da bi kurê xwe El-Hesen re got, Xwedê ji wan razî be. Got ji min re binê va mêrka kî ye, ez binê mesela wî çi ye. Çû ew dî got were cem Usmanê pêxember. Hezretî Elî pê re got, got te şi'rekî pirî hezîn digot, te sebe çi te ew şi'ra te digot. Got min û bavê xwe me li hev nedikir. Ez jê re nêrid bûm. Pir caran dengê me bilind bû. Got rokê dengê me pir bilind bû, got min rabû min li bavê xwe xist. Wel'iyazûbîllah. Ma got bavê min pir qeherî, pir piçetiniya wî hat. Got rabû hate hindê Ke'bê, bi perdê Ke'bê girt û rabû li min nifir kir, li min dua kir. Got wî hîn dua xwe xilas nekiriye, Xwedê Teala falic bi min re çêkir. Nîvî canê min pûç bû, şelel min re çêbû. Got dûra min çetiniya şelelê dî û ez poşman bûm, min xwest bavê min ji min razî be. Got min jê xwest ji min razî be, razî nebû, razî nebû, razî nebû, vê talî razî bû. Îcarê got min qebûl kir ez ji te re dua bikim, lakin li cî ku min li te nifir kir. Me îtîfaq kir em werin hindê Ke'bê ji min re dua bikin. Mabînê malê me û Ke'bê çiyake û kevirê mezin in teht in. Me xwe li hesbê kir min û bavê min em çûne Ke'bê li ser rê nigê hesbê neşemitî. Got em ketin, bavê min jî ket û mir. Raşte halê min wanî ye heta nîna ez jî bişele lê. Hezretê Elî bi El Hesen re got, got ji min re misînekî tije av ke ez kê destmê bigirim. Destmê girt û du rek'et kir, du re destê xwe vekir dua kir. Jê re dua kir. Wî dua xwe xelas nekir, Xwedê Teala ew mêrka rehet kir. Keyf xwe xweş. Hezretê Elî got wellahî ku bavê te ji te razî neba û niyet nekiriba ji te re dua bike, min çiqas dua bikira baş. Yanî niha Xwedê Teala li te rehm kir, tu şifa kirî, ne bi sebebê duayê min, bi sebebê rizayê bavê te li te. Yanî emrê Xwedê Teala ku însan ji bav û dî xwe re ji her diya re rind be. Lakin hinek esbab ne hene Heqê dê pêştir e ji heqê bavê. Dê însan rakir di zikê xwe de biçûk bû, mezin bû, mezin bû. Wê jî tehmûl dikir. Neh mehan di zikê xwe de hîşt. Ew sancî bûyînê însên gişkî tehmûl kir û dura mêjand, ber bêşîgê rûnişt, bêşîga wî hizand, li ber sihirî hetanî sibê. Ku nexweş diketî, xewa wê nedihat, kêfî xwe bi te xweş dibû, ge dikeniya, ge digiriya, sirf hevala te bû, li hêvî te bû. Ku tu dûre dî xwe dikevî, dê sirf digirî. Kêfxweşbûna wê ku dengê te bibîze, silavê te bibîze, tu têlefon bikî, têlefonek ji te qase milkê dinê ye li cem. Ku tu darî destê wê radimûsî, çiqasê kêfî xwe xweş dibe, hema teyra di ezmanan de bifire. Îja însan ha ji xwe wê darê dî xwe diqeherînê ha. Nebêjin dê feqîr e, zeîf e, dê Xwedê Teala pê rê. Pişta dayikan Rebbil Alemîn e. Xwedê Teala yardimçî diyan e. Ber vî tiştî Xwedê Teala pir emir kirî ku însan rind bê ji dî xwe re û pir heram kirî ku însan nerind bê ji dî xwe re. Pêxember aleyhî selatû weselam dê Înnallaha herreme aleykum uquqel ummahat. Xwedê Teala li we kiriye heram e. Ne ku tibî mekrûh e, eceb nerind e, heram e, gunê ye, mînel kebaîr e ku însan dî xwe bêşînê. Çi re ille dê? Dê zeîf e. Belkî kur nikanê bi bavê xwe yanî nikanê heyêkê erîna jê ditirsê, belkî pere li cem hene hesabî wî dike, lakin dê zeîf in. Ber vî tiştî Xwedê Teala pir bi halî ê zeîf girt, halî dê girt. Û min jî min bi çavê serê xwe dî, kesî ji min re negot. Ez mîvan bûm li cihekî, bînê çiyakî bû. Wextê ku em dadiketin dîkanek hebû, supermarket bû, her tiştî dabû. Min balê xwe dayî ki yekî tê de ye destê xwe yê qut e. Lepê xwe, destê xwe yê qut bû. Rok di du sisê dû re min ji mezûbanê xwe pirs kir, min got va destê vî qut e? Got erê. Min got va ya ji dî xwe re nêrind bû. Pir caran dengî wî û dî wî dihat cîran diketine nêv wan. Got rokê dengê wan bilind bû û destê xwe rakir û sîlak li diya xwe xist. Iyazûbillah. Va mêrka seyad bû. Li diya xwe xist û çû seydê. Gemiyeke xwe hebû. Motorê benzîn lê siwar kiriye. Destê xwe bi textê motor girt kaş kir sebe ku vêxîne. Dînamo vêket. Got gerek destê xwe berde ew texta vegere şûna bere. Lakin bi emrê Xwedê Teala pêçî wî ew texta bernedan û motor jî ew texta kaş kir, rabû destê wî kete hindir wê motorê û destê wî cida qut bû. Yanî berî ku şûnî pêçî wî li ser gupê dî wî here destê wî qut bû bi wê motorê. Erê wela bû bînê îbretek ji wî bajarî gişkî re û min jî dî. Erê sirf em dibêjin heqê dê heqê dê lakin ne mana xwe ku însan ji bavê xwe re nerind bê. Tema bîna ku me gotî di hedîsê de rizayê Rebbil Alemîn di rizayê bavê de ye û qehrê Rebbil Alemîn û xezebê xwe di qehr û xezebê bavê de ye. Meqsûd yanî ku ji qehrê bavê re Xwedê diqeherê. Êdî megî rizayê dê ştonî, qehrê dê ştonî. Ew jî dereca xwe sê derecan ji derecê rizayê û qehrê bavê meztir e. Rizayê bav û dê di Îslamê de berî her tiştî ye. Yek hat cem Pêxember eleyhî selatû weselam got, Ya Resûlê Xwedê, çi emel Xwedê Teala bîtir jê hez dike? Pêxember eleyhî selatû weselam got, Es-selatu ala weqtiha, tu nimê di wextê de bikî. Got dûra, got, Birrul walideyn, rind bî ji bav û diyê xwe re. Yek jî hate cem Pêxember eleyhî selatû weselam got, Ez dixwazim herim cîhadê bikim, fî sebîlillah, ez herim şerê kafiran û zaliman bikim. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re got, Bav û dî te hene, sax in? Got, Erê. Û di rîwayetê hedîsê de, hinek rîwayetan de dibê, Min got ez ke herme cîhadê ew li pê min niha digrîne. Pêxember eleyhî selatû weselam pê re got, Fefîhîma fecahid, cîhada te li cem wan e, tu wan razî bikî. Hetanî di rîwayetekê got, bîna ku te ew girî kirin, here wan bikenîne. Ew cîhada te ye. Lêrin çi qasa bi qedr in bav û dê li cem Rebbil Alemîn. Çi qasa bi qedr e rizakirinê bav û diyan di Îslamê de. Yekî bav û dî xwe diqeherîne, nebêje ez wela xweş misilman im, wela nimê dikim, wela ez xêran dikim, wela ez sedeqatan dikim, ez sefê yekê de nimê dikim. Baş. Berî giyan here bav û dî xwe ji xwe razî bike. Rizayê bav û diyan şertê qebûlkirinê emelan. Û Xwedê Teala dizanibû ku wextê ku kur mezin bibe wê hevalê xwe çêtir bibîne ji bav û diyê xwe, wê jinikê çêtir bibîne ji bav û dayikê. Va tişta heram e di Îslamê de. Va tiştekî yanî pirrî pîs e û ji gunêhanê tewre mezin li cem Rebbil Alemîn, mînel kebair in yan. Û Xwedê Teala dizanê ku hinek însan ku mezin bibin wê hevalan ji bav û dê. çêtir bibîne, wê jinikê ji bav û dî xwe çêtir bibîne, belkî pir însanan bi sebebê jinikê bav qewitandine, dê qewitandine, va tişta gişkî heram e, heram e, heram e, heramê tewre mezin in di îslamê de. Îca Rebbil Alemîn rabû pir uqûbat ne mezin ferz kirin li ser însanî hanî ku bav û dî xwe diqeherînê. Û divê Pêxember aleyhî selatû weselam divê du qapî ne, du qapî hene, yanî du rê hene, du sebeb hene ku Xwedê Teala uqûbetê wan didinê, tînê serî însanan berî axretê. El-bexy wel-uqûq. El-uqûq yanî merî bav û dî xwe ji xwe biqeherînê, ji me re nêr razî bin, bi sebebê me re bigirîn, bi sebebê me re mihtac bibin. Li cem me re pere hene û bav û dî me re mihtac in. Li cem me re hebûn heye û bav û dî me re jî Heyirî ne di heqê dermanê xwe de, di heqê cilê xwe de, di heqê xwarinê xwe de, di heqê kirî xwe de. Hedîsekî din Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Selasu da'watîn mustecabat, sê dua hene li cem Rebbil Alemîn bi qîmet in cida Xwedê Teala tînê cî. Da'wetul mezlûm, însanê mezlûm ku nifirre dike li ser zalim, we da'wetul musafir, Însanî seferî duayê xwe bi qîmet in. Wa da'wetul walîdî ala weledî. Bav ku dua dike li ser kurê xwe. Ha ji xwe hebin, ha ji xwe hebin, ha ji xwe hebin. Mesele ne misqere ye, mesele ne ken e. Bo tiştî ku em dibêjin hedîs û Quran in. Ku tiştek heye gerek tu jê bitirsî, qehrê Rebbil Alemîn e û qehrê Rebbil Alemîn di qeherkirinê bav û diyan. Ha ji xwe hebin. Wina heyateke xweş digerin, Xwedê Teala meqeherîn. Heyateke xweş digerî, bav û dî xwe ji xwe razî bike. Mebêje perê min e pir in. Xwedê Teala bereketê tî da nêlînê. Xwedê Teala wê ji te re riyakê vekî tu bi meşrûekî bikî, karekî bikî tî de bixesirî. Yekî din de bikî tî bixesirî. Yekî din bikî tî bixesirî. Wê Xwedê Teala ille ji te întîqamê bike ye. Zanibe û cida here bav û dî xwe li xwe razî bike. Ez xêrê we dixwazim. Xêrê xwe dixwazim, xêrê we dixwazim. Tecîl mekin. Mebîn dûr ez herim bav û dî xwe razî bikim. Ecele, ecele. Her tiştî ji destê xwe berde, her tiştî ji destê xwe biterikîne û biriv here cem bav û dî xwe, destê wan ramûse. Berî ku Ew bimirin. Ku bimirin dû re dikî çi herrî wînî serî xwe. Lê di axretê jî re çi tê serî însanî hanî ku bav û dî xwe jê nerazî? Pêxember aleyhî selatû weselam dî, Thelâthetun lâ yeqbelûllâhu minhum sarfen we lâ edla. Sê kes hene Xwedê Teala ji wan qebûl nake emelê wan, ne ê biçûk ne ê mezin. Aqun we mennânun we mukezzîbun bi qeder. Ê yekemîn ew însanî hanî ku ji bav û dî xwe re neyrind e. Aq. Hedîsekî din de Pêxember aleyhî selatû weselam dibê, La yedxulul cenne, nakeve cennetê, mennanun wela aqun wela mudminu xemr. Însanê ku rindiyakê dike sirf minnetan dike. Wela aqun wela ew însanî anî ku bav û dî xwe jê nerazî, wela mudminu xemr, ne ew însanî araqçî sirf araqî vedixwe. Demekî însanî anî ku bav û dî xwe jê nerazî, Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, dibêje nakeve cennetê, nakeve cennetê. Yê cennetê dixwaze qapî cennetê wî hanê, diya te û bavê te. Ew qapî cennetê ne. Bergiyan wan razî bike, du re ser namaz li xwe bisekine nimê bike. Ku te ew razî nekirin, fayde di nimiya te de tune. Ku ew e sax in, heyatê wan ji te re firsetek e. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Çi kesî ku bav û dî xwe yê sax in nekeve cennetê, ew însanekî pirî şaş e. Di hedîsekê din Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Min ekberîl kebaîr, yanî gunêhane tewre mezin çi ne? El-îşrakû bîllah, şirîkekî bibînî ji Xwedê Teala, we uqûqul walîdeyn û qeherkirinê bav û diyan. Va tiştana em dikê li qafî xwe kine, em misilman in, em dikê li pê va tiştana herin. Pêxember aleyhî selatu weselam ji me re dîn beyan kir, em jî dikê li pê Quranê herine, li pê sunneta pêxember herine. Eger ku em got li va tiştan nekin wê çi be? Rebbil Alemîn dibê, Wa men a'rada an zikrî, kî ku tiştî ku jê re tê gotin helalî û heramî guhe nedikê, çekê paş piştê xwe, paş guhê xwe, ewel şî ji weyî re, fe inne lehu meîşeten danke. Heyateke xerab heyata wî ye. Û ku rî qiyametê ku heşr dibe, kor heşr dibe. Pirs dike dibê ya Rebî çi re ezî kor im di dinê de ezî xwedî çav û min tişt didîn. Xwedê Teala di pê re dibêje ji te re jî wexta ku tî di dinê de bû me ji te re ayat, hedîs dişandin, îlm û fiqeh ji te re dişandin te jî bîr dikir. Wê çaxê ê niha em jî te ji bîr dikin. Îca Xwedê Teala me ji xefletê şiyar bike. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.